Belê niha ji we re bi vîdeo behsa valabûna bajarê Girê Spî ji Kurdan dikim. Girê Spî bi Kurdî ye, Ereban nav lê kirine. Til Ebyed bajarekî li ser sînorê Bakurê Kurdistanê ye. Girê Spî bajarekî Rojavayê Kurdistanê ye. Kurd bûn, hinek gundên wê Ereb hebûn. Niha tenê çend malbatên Kurdan li nava wî bajarî mane. Hinek Kurd li sê gundên wê bi navê Til Findir, Til Axtar û Yarqo mane. Ev li wê derê mane. Yanî Kurd gelekî kêm bûne li wir. Ji sed gundên Kurdan 60 gund niha di destê kê de ne? Di destê grûpên çekdar de ne. Çekdarên opozisyona Sûriyê ne, Tirkiye wan xwedî dike. 40 gund jî li ser sînorê di navbera çekdaran, hêzên Sûriya Demokratîk HSD û hêzên artêşa Sûriyê de mane. Ew jî navçeyên di navbera Girê Spî, Kobanê û navçeyên di navbera Girê Spî û bajarokê Eyn Îsa de ne. Ew jî li bakurê Reqayê ne. Yanî 57 gundên Kurdan bi tevahî ji xelkê wê yê resen ku Kurd in hatine valakirin. 40 gund, gundên mayî jî car bi car rastî toparanê tên, xelkê wan gundan jî ji ber wan toparanên Tirkiyê neçar dibin koçber bibin. Herî dawiyê gundê Reqasê heye, gundê Reqasê di navbera Girê Spî û Eyn Îsa de ye, ew jî hatibû toparankirin û sê welatî li wî gundî jî hatibûne kuştin. Yanî Ji nêzikî 100,000 Kurdên wê navçeyê niha tenê çend sedek mane. Kurdên din hemû koçber bûne yan jî ku hatine koçberkirin. Kurdên Girê Spî piraniya wan niha li kampekê li başûrê bajarokê Eyn Îsa dimînin. Hejmarek jî li Eyn Îsa dimînin, li Reqqa, li Kobanê û gundewarên wan bi cî bûne, yanî bûne koçber, koçber bûne. Mal û milkên wan Kurdan jî li wê navçeyê bi tevahî hatine talankirin û desteserkirin, ji aliyê çekdaran ve hatine hecizkirin. Bînin bîra we, artêşa Tirkiyê bi alîkariya grûpên çekdarên alîgirên Enqerê, Roja nehê meha dehan sala 2019 di operasyonekê de bi navê Kaniya Aştiyê her du navçeyên yan jî bajarên Rojavayê Kurdistanê Serê Kanî û Girê Spî di wê operasyonê de hatine dagîrkirin. Heta niha jî hêzên Tirkiyê û çekdarên opozisyona Sûriyê ku Tirkiye wan piştgiriya wan dike li Girê Spî û li Serê Kanî ne.